gelek spas bû bejdarbûna we amadebûyên birêz resipî û maqûlên deverê kesatî xelkên Dêrikê û gundê dorûber Encûmena Niştimaniya Kurdî Partî Demokratîk Kurdistan û hemû partiyên siyasî û kesatiyên olî yê ku bejdarê rêwresmê veguhêstina rehmetiyê bavên bûyîn û her wiha hemû kesê ku bejdarî xakispartina wî bûyîn. Em ji we re dibêjin spasî bû we, hezar rehmet dê bavê we, taba xwe lê feîl bikin. Em wekû malbata Sofî Ebdullah her wiha kur û birazî û neviyên Heswê Sofî em sozê ji miletê xwe re didin ku em berdewam bin li ser vê rêça ku bavên me li ser rêça kurdiyetiyê, rêça Barzaniyê Nemir ji me re hilbijartî ku em wî karî wê xebatî berdewam bikin. Amadebûyên birêz dema ku Barzaniyê Nemir wefat bûyî Serok Mesûd gotinek li ser bavê xwe got ku wefadarî ji bavê min re ku ew xetîra azadiyê pêxistî em wê xetîrê nehêlin bive mirê. Wefadarî ji kesatiyên xebatker her wiha kesê ku ked û westaneka wî di nav miletê wî de, di aliyê civakî de, di aliyê siyasî de ku ew rêça wî berdewam bê û bînê şopandî. Bi rastî dilek xemgîn îro yani em çê bav û çi heval me îro me winda kir. Di taliyê de em bêjin em ji Xwedê re ne û em ê li Xwedê vegerin. Dîsa dubare em bêjin hezar rehmet dê bavê we, eza me jî siba û dizba ye, wî îro jî keremkê ji xwe ser sera û ser çava siba û dizba eza me yê li vê dê bê lê em tevahî ji miletê xwe dixwazin yani ew meselên xwe parastinê û vê nexweşiya korona em tev haş xwe hebin yani em karibin ji kêmayî hema silav nekin di eza de yê tiştekî baş bê em vê ji miletê xwe dixwazin em karibin xwe biparêzin ji vê nexweşiya ti derdê diyê mestir serberenewin. Dîsa dubare hezar rehmet dê bavê we her gavek û avêtî û ser sera û ser çavê me hatî.